Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalin careka dî em wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîneran wek wîn nizanin êvara Badînan li rojan ên tête pêşkêşkirin. Em radîn mêvan dariya kesanekî yan çend kesan û bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rûkem rabûyne mêvandariya mamosta zor hêja mamosta Roza Akreyî çalakvan biyavê jinan de û master bi yasayê. Babetê me yê evrûke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtene bi rolê jinê ve di nava civakî de. Dibêjin, jin nîva civakî ye. Em dê pisyar keyn, kanê ye ew nîva civakî, li kîrê rawistiyaye? Dibêjin, mafê jinê tête xarin. Dê pisyar keyn, erê kî ye mafê jinê dixûtin? Bêjin, Jin vêt mafê xwe daxwaz biket. Dê pisyar keyn vêtin ji kê daxwaz biket. Axir vêt jin çi çi lê bêt heta bişêtin mafê xwe daxwaz ket. Berawird digel welatên rojavayî. Herêma Kurdistanê li kîjan xala ye? Welatên pêşkeftî çawa giringî daye mafê jinê? Welatê me û Herêma Kurdistanê çawa giringî daye jinê? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va Dê mamosta berêz hêne kirin. Hîn hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyare hewe bîtin. Digehîte mamostayê. Mamosta dest pê kir tu gelek xêratî ser sere ser çava ev ribû êvara Badînan. Zor spas bo we û zor spas bo televîzyona bo kanalê Badînan Sat û bo bernameyê we dest xweşiyê li we dikim. Zor zor spas. Roza xan em destpêkê dê behsê hindê kin yanî her yekê ji me di nava civakî de Hindî hebûna xwe cihê xwe kiriye. Hindî hebûna xwe karê xwe bi rê ve dibet û heta dîma. Êk şareza hindî şareza xwe. Êk ne şareza hindî ne şareza xwe. Em jî dibêjîn jin nîva civakî ye. Baş e pa ev ê dî hemî çi lê hatin? Û heger nîva civakî jî bîtin li kîrê rawistiya kanê e jin? Jin neya diyar e di wê nîvê de. Belê kak Bilbil. Ez xwe min her dem ez axifnekê dibêjim jin nîva civakî ye ez xwe dibêjim dayika nîva dî ye jî. Û ez gel tem me jî çêdibît rolê jinê hind diyar nekiriye an em bêjîn hindê diyar nîne. Heta bêjîn wê te ser ragihandinê an jî em bêjîn rolê wê diyar nîne wekî dibêjin ereb bêjin kewalîs e. Roleke giring heye jinê. El pişt kamîra. Pişt kamîra ye. Em bêjin ka kawalîs pişt kawalîs belê. Vêca jinê rol heye. Bes ez gel te me ku rolê wê yê diyar nîne. Çêdbît ev jî egerê xwe hene. Em hemî dizanîn. Em neşên basî rolê jinê bikin dîr ji egerên pêk ve girêdayî. Hemî wekî zincîrê ne, xeleke ne. Bijîn egerên siyasî, egerên cografî, egerên aborî, Hegerên civakî ku irf û adat û ev tişte hemî pêk ve dibine eger ku rolê jinê kêm bîtin. Êkî ji wan ez dibêjim bi dirêjahiya dîrokê herdem hizr û bîrokên an mitolojiya nêrênî, nêrînî wekî dibêjin desthilata babîniyê Ev ne bes civakê me de heye û ne bes civakê Rojhilata Navrast belku civakên heta bên Rojava jî. Lê cudahiya me wan çi ye? Ewan xebat kir. Me ekî dibêjin ew şiyan xebat. Me wekî dibêjin em neşoyne heta vê gavê jî hin xwe li hindek tişta azad bikin. Baş e bes heta kengî yanî madem cenabê te dibêjîtin belê jinê xizmet kiriye ez nabêjim xizmet nekiriye û ez ne ku em bêjîn nerênî vî tiştî dibînim bes ez ê gazendê li we dikem yanî heta kengî hîn dê li pişt kamîra bin heta kengî xizmeta we diyar nabît heta kengî hîn dê kara ken em xwe li ser şaşa bînîn û em bêjîn me kir û heta dîmayê heta kengî Wekî bi soranî bijin piyaw salarî dê hebîtin û zelam hemî tişte û jin em bêjîn hema bes hebûna wê ew nave û û ya li wê re her rûniştiye û heta dîme. Heta kengî hîn dê di vî astî de bin? Belê. Bi xwe ez dibêjim ez gel te me 100%. Em gelekî digîrî bûn. Ema kurd, taybet jina kurd em gelekî digîrî bûn. Yani nûka demê te behsî heta kengî dikirî ez bo te nimûneyekê bînim. Musteşriq yan ku rojhilatnas yê Brîtanî. Salet heştêya nûke bi zebit çunke ez gelek biçîk bûm de min min kitêba wî xwendî pertûkek çêkirî ser jina rojhelat ya behsî jina kurd kirî. Ew çi dibêjîtin? Bêjîtin ez çûme gundekê kurda. Gundekê zûr zûr yê sade. Gundekê kurda û taban saet heştêya tu zanî an heftêya heta gundê kurda Ne av, ne kehreb, ne ev tiştê tu sa Xizmetguzarî. Guz xizmetguzarî nebûn ji ber ku rejîmê em gelek gelek piştgih havêt bûyîn. Rast. Muteemid. Ew çû gundê Kurda. Got ez çûm min dergeh quta kes mal nebû bi tenê jinek mal bû. Jinê pêşwaziya min kir. Taban ewî berî hingî çûbû civakekî erebî jî. Jinê pêşwaziya min kir. Bêjîtin şevê demê ez havîn bû em li banê nivîstîn. Ez rexekî nivîstim û eyal û jin û zalan pêk ve rexekî dî nivîstin. Demê spêdê ez hatîm jinê av destê min kir. Yanî jinê kî mesînî av destê wî kir û berî zalamê re bît an zalamê çûye çemî. Berê xwe bidê ew çi dibêjin jin jin ya kurd ne heta dersûk jî serî nebû. Dersûk wê kir bûye wek remz. Yanî em wek ez bi xwe gozindê dikem, li xwe jî dikem, ez civakî jî li hemiyê dikem û li jinan ewil jî nas dikem. Çunkî em kurd gelek cudayî ne. Jina kurd gelek cuda ye jinê deverê. Ku em ê digel me dijîn. Dewr û bera. Dewr û bera. Vêca. Cudahiya wê çi da ye? Yani cudahiya wê tindê de ku mesînî tilgirî di avê li destê xelkî diket. Cudahiya wê tindê de ye dergehî bo xelkî vediket. Cudahiya wê tindê de ye ku neşiyaye em bijîn li pişt kamîrê bi derkevî. Cudahiya wê çi da ye? Na kak Bilbil ev we demê tu dibêjî êk bi zalamek vê govê tu here vê govê aha em ê di vê teknolojiyê de here dewleteke erebî here dergehî bi xwe te heke jin tênên mal bî nove ketin. Ev e netîceyê çi ye? Ev e ev e encamê çi ye? Paşkeftinê ye. Ev e enc belê tu bizane salêt heştê ya wê wê bêxwîndewariyê wê kulturê me yê kurdî di meziniyeka geleka mezin ya doya jinê baweriyeka geleka mezin jinê wek mirov hatiye hesêbkirin mil bi milê zalamî wekî zalamî çawa zalam mala wesa ew ew hizira ku bêjin cudahiya hey mabeyna mêr û jina nebûye civakê me de. Her du pêk ve yê çûyîne şûlî, her du pêk ve heta heyran û heta Axir vê gavê jî her du pêk ve çine şûlî yanî kêm zalamên heyn evrûke jinên wan a hemî fermanber in yan em bijîn hema ew ê şûlekê diket ne fermanber e yan em bijîn betal rûniştiye xwarê jin a karî diket. Ez gelteme belê ev fermanberiye nabîte nabîte pîver. Nûka ez me te Ne merema karî heker ne pîverê mafê wê ye heker bes merema karî ew jî ya kar ket min bi milê zalamî em în kara wê nakeyn. Belê merema min çi ye ku her kevin de jina kurd di vê dinya cudahî bîtin xelet e mixabin niye em ev rûkeyê tosa bîn mixabin niye rolê jinê wekî te gotî her mîn te veşartî ev ji em lê çi keyn em nûka em zanîn. Em vê hemiyê tiştê hemiyo dizanîn ku rolê jinê nîne, rolê jinê yê kêm e, jin em çi bikeyn? Em çi bikeyn heta ku em vê rolê jinê Hewe ev pisyare bi xwe kiriye yanî hewe jinka ku hîn bêjin em çi bikeyn yan hîn çûne cihekî ku bêjinê babo hîn li me şarezatir in ka werin bêjine me halê me eve ye û em ê perîşan bûyn em çi bikeyn dê çawa ji vê Em bêjîn bertengiyê derkevîn. Madem em şûl dikeyn, madem em heyne, madem em nîva civakî ne, nîva dijî em deyka wanayî ne ve hîn bûne hemî maşallah hîn çûne erdekê we pisyare bi xwe kiriye ka hîn çi bikin? Em ewilî naçine çi erda. Divêtin ew em ewilî pisyara xwe bikin. Ê hewa me ew me got hewilî hewe pisyare bi xwe kiriye piştî wê hîn wa bi xwe lê geriya ka hîn bi xwe çi bikin? Belê. Ev xwe ez we bi bijme te. Ne ne bi giştî em bijîn tu dibînî tu dibînî ku jinê pisyar bi xwe kiriye herê em çi bikin gelî jina. Em kî ve biçîn em em çawa serederiyê digel vî civakî bikin madem bi vî şêwê cenabê te dibijî serederiyê digel me dikin. Înkar nayê te kirin. Înkar nayê te kirin ku çi pê nevê. Gelek bi zaf yê hatîne kirin. Gelek jin yê hatîn bijîn hewlê dayîn û bi zaf yê dikirin ku tiştekî bikin. Lê wekî her dibêj me ve û dizivir me ve ew civak ew bi zaf yê kêm bûyne ji ber ji ber gelek egera. Ne bes egerê civakî, ne bes egerê urf û adat û rewşt û tîtara ne. Gelek cara hesib jî, siyaset jî. Tesîrê diketin ku meselan dibijme te bo nimûne hizbek di îhtîmamê an jî giringiyê de te jinekê an dê de te komeke jina ne ku bo jinê wek qeziya wê wek jin wekî da ku pêş kevî da ku mafê wê an te pasariya xwe derkevî nexêr da xizmeta vê vê hizbê biketin. Zor baş e. Te dergehekî gelekî giring vekir heqîqet ez dê li wêrê rawestim û pisyarê cenabê te kirim. Hîn bo çî hosat lawaz in? ku kesek hosa hewe bi xwe bi kar bînît. Hewe bikete sekirtêra xwe ku da karekê bo bikin. Hewe firêkete kompanya û niza çi ku çink û kiçe da karekê bo bikin. Hewe li pirizgehekê bidanît çink û kiçeka can û heta dîmaye wextê xelk têt da vî wecihî bînîtin û ê mirtah bîtin. Boçî hewe we kiriye? Boçî me we kiriye? Çunkî wekî min gotiye te egerên bobselariyê ev ev bêjîn ev jine an ev kiçe wextê ya biçîk tête xudankirin ne mirov. Yani ez ez dibêjim te çareserî. Def me û tête xudankirin ne wekî mirov. Ne wekî mirov tête xudankirin wekî can. Yani wekî can bi Kurdistanê haliyen ez ew pêştrast im. Ez ê bo te nimûnekê bêjim. Her dayikek xwe cihêl jî ya hêj xudan hêj jî bê bê hemdê xwe ekî dibêjin kurdewarî dê şita sîkê mesela eva nimûneka heydê bo te înim. Dê şita sîkê dê bêjîn yariyekê kirîtin. Berê xidê. Yariya debancê, hês, seyare an bêjin trompêl, teyare evane dê bo kê kirît? Bo kirît. Dê çi bo kiçê kirîtin? Bîkekê tiştêt lêlange, lêlangeyê tûqê eva te terbiye da te divêt û te nevêt. Te perwerde kir ku te ferq û cidayî. Tu bû malê Bes dirist e bû bû kurî bû kiçê em bêjîn debanceyekê kirî. Bûne. Merema min ew nîne. Merema min çi ye? Em cudakariyê dikin. Ya mesela te biryar da tu bîkekê tu bîkekê bû kiça xwe bikire. Lastîkî bû kiça xwe bikire. Wî bîkê her nefsî bîk bû kure xwe jî bikire. Te te biryar da te tu tiştê aman û matbexê bikirî bû kiça xwe. Belê. Bû kure xwe jî bikire. Ev ca Ev e ez meremam pê çi ye? Em di mal de em li vê hosa jî di dest pê kein guhrîna kein. Wextê ez kiç û mabeyna her du kiç û kurê xwe wekî ê ku yeksan lê bikem ê ti reftarê de ev e min otomatîkî yan gotê hing her du wekî êk in. Zor baş. Em dihîne ve ser rolê deybaba lê ez dê li hizba mînim bes piştî ez va peywendiya wergirim. Mamosta selam êvar baş. Elo êvar baş mamosta selam. Baştir serçavê min dengê mamosta. Zor zor supas fermo mamosta. Çanda gelek behsê jino kir. Belê manê babetê me ew e. Mamosta. Mamosta babetê me behsê jina e. Eko ez berê xwe demêjim xwe quwetê na deme xwe. Ha zor baş e. Eke wezîfeyê da hemî çikê tê da, ziraetê da hemî çikê dikin, hemî şûriyê dikin. Piştî jî monê dê bêjîn bob. Ê kiçên xwe vir diketa Silêmaniyê, vir dikena Bexdayê, vir dikena hemî cihê xwîndin û nivîsînê wezîfeyê wê derdikevin wê tên wê diçin. Bes jinê hiç quwet nedaye xwe. Eceben ev quwet nedaye xwe, bêçare yo wo ye, zeîf nefsê Zor wo ye. baş e. Mamosta selam. Ez dê pirsyarekê ji te kem. Ez dê pirsyarekê ji te kem mamosta. Pirsyarekê ji cenabê te bikem. Pisyarekê ji te bikem. Zor baş e mamosta pisyarekê ji cenabê te bikem. Baş e tu dibêjî jinê bi xwe hês neda xwe. Ez jî dibêjim hês neda xwe. Tu dibêjî jin yê çûy dixwînîtin û heta dîmayê vêrê wêre he. Rast e fermanber e heta dîmayê. Were ez û tu dê tiblê destê xwe holê keyne. Me çend rêveberê di zelam li Dihokê hene bes me çend rêveberên jinik li Dihokê hene. Heker tibleka desta destek jî xilas bû yanî jin Ew xwe bîtin kêr bêt jî, bîtin ew bît ku xizmetê jî biket. Bes piştguh ve havêtiye ji egera çi, ji egera wê bêhêziya ku tu jê dibêjî yan jî çink û jin e, yanî navê jin li ser e. Seyda min jî min jî aha merem tê bêdirke ye bes eceben ku hikûmet vê qanînê vî mecarî node Zor tê bin baş. pê dikete an jin xwe quwetê node nexwe. Zor baş e mamosta zor zor Serkewê spas min bo te. Zeyno. Memnûnî te me. Elo kî digel me bû? Babê Ehmedî, kerem ke mamosta. Baş bira. Serçavêd min. Êvara baş bît. Baştir se serê min fermo. Xêrabna mêvana te jî dikê. Zor zor supas fermo bira. Xwedê pisyareka min bo selamî namîdî pisyareka min kir. Belê. Wext sib mêvana te ma bê bixêr. Belê. Roza, Roza Akreyî, belê. Roza Akreyî. Belê. Roza Kirey gotî, Heke jin afiret bît û heke mudîr bît evê dêrayna me hemî ne mafê tu ne. Belê. Pişta pişta Parlemanê Iraqê ne mafê wî, pişta Parlemanê Kurdistanê ne mafê wî, tu li Encumena Muhafazat kar ke ne mafê wî, tu. Ji te zevê welatê dixînî ne mafê wî bîto. Derkevî ser bi xwe hat û çûnê bikevî ne mafê wî bîto. Belê. Sarê pajot ne mafê wî bîto. Baş pas mafê wî dikî de so mafê jinê ve dikî de bizavê. Belê. Her ev. Pisyara me yekê. Pisyara duyê. Belê. Sitrozayê gotî di bêguman di zabenesîkê di di kurek di zebanca re kes sarê re ker di piskê bîneyî kirin toqeyî kirin. Lê Xwedê Teala jinik ya tayê nazik Heş tiştê nazik wê ciwan û malê nasmalê ewê dikin. Xwe li ser fitratê re dijîn. Ben hemî ser fitratê xwe. Belê. Mem Wala er bexşer me. Memnunê te me zor zor spas. Zor spas. Mamosta Abdurrahman gel me. Alo. Alo êvar baş mamosta. Azîzî. Serçavên min fermo. Xwedê min pirsyar û ay gendo. Alo. Serçavên min fermo fermo. Ezîzê birayê min pirsyar tegen başa mewzuê bêjim mewzuê çîj û kureka wê biçûk e. Belê. Li madê bêtin madê bî kurê min daîma kiştî bike ez li bo bibem. Çawa tênagehem? Bêjim. Ê. Herê debê kurê min bêjim. Belê belê. Kerem kir. Merhaba. Memnunê te me kak Ebdirehman nizanim te nagehem. Ez dê pisyarên hevala gehînime te. Me peywendiyek heye hevalan? Zor spas. Mamosta selamet bêjî te jin Fermanber e, jin çûye dervey welatî, dey baba rêk lê negirtiye û heta dîmayê. Baş e boçî jina bêhêz e? Madem ev hemî rêke de hewe, boçî hîn bêhêz in, hîn xwe nadiyar kin? Me nimûna em bêjîn bajêrê xwe îna. Tu jî li Dihokê ya jiyayî û ya dijî vê gavê. Çend rêveber jin in li Dihokê? Çend hene? Yêt heyn bîtin yanî çar, pênc, heft bila deh bin. Çend zalam hene rêveber. Yanî boçî hewe hês neda xwe madem hîn gazindê jî diken ku dey baba rê kilmegirtî. Axir bila cenabê te bît. Çû ji dervey welatî xandî û bawername înay û li nava welatî de çend kar kirine û heta dîmayê hêndî. Boçî hîn diyar nînin. Kak Bulbul, ew ya min gotiye te ez nabêjim heta me maf civakî yani anku bêjîn Day baba mafê we. Day babî maf day baba mafê me nexwariye. Lê em ê civakekî de jîn me dibû xwe bû te xwe kema nimûne. Ez mesela malbateka pêşkeftî me malbateke bawerî babê min bawerî bi gelek gelek bi ilmî û zanînî û zanistê herdem me kiç û kura herdem em bêjîn em pal dayîn bo xwendinê û min min xwe ez wisa perwerde bûyim çi ferq mabeyna min çi cewazî min niye mabeyna min û birê min ez wisa yo perwerde bûm çi cewazî niye lê ev malbata Ne ya bi tenê ya dijîtin. Bo nimûne bijîn civakê Akirê an her civakê ha bi taybet civakê Akirê hemî bijîn hizret eşaîrî Belê. yê têdo bijîn zal in. Vêca ne tenê malbata bavê min dê rêkê dete min. Bo nimûne birayê min dê rêkê dete min. Bo nimûne hindekê dî nêzîkî min Dewr û ber. Dewr û ber cîran in cîran çên wan mirovê bikan kurên te xwarê her çi ne êkî ji wan Muşkîla me, arîşa me here mezin, mesela sumetê yan şerefê. Heta ev me me muşkîleka geleka mezin ya li vê meseleyê de heye. Yanî jinek di pêş kevît pêş kevît hendî dît geşte pilêt bilind xwend ya nacihe êkî ke an êkî an hindeka ker bi tû lê vedibin gotê a ya hû ye. Taban Dêlwê hêta rawestandin bît berze bît jî piştî hingî ha. Çunkî hizra me hizra me ya nê babsalariyê şerefa aîlê ya demana jinê de. Li wê gavê tête berzekirin ew ji ku tu jê dibêjî ku madem şerefa wê kefte ser ezmûnê. Gelek car eger here girîng e. Em dê va peywendiya jî werkin. Kak Zêbar êvar baş. Kuluş terazî te çi xela baş î Ser çavên min fermo bira. Belê sebaret mafê jinê. Belê. Wekî em zanîn mafê jinê di her wekî bizan tevkirê îslametiyê de mafê jinê hatê ku wekî jin eslen jinik wekî bi rizga bîtin û beyta mafên xwe wextê pêxemberê jî bigire wextê îslametiyê bigire jinê îsa kiriye beşdar biye ticaretê şûlê derve û bes hemî tiştê ji wekî dijin bi pê peyrew û çerxê îslametiyê. Belê, pisyar. Bes xortîna ewa bernameyê yanî heqîqet bes hindî tavkenê. Yanî diyar e rewşenbîr û museqefê hemû dêniya heqîqet ku em etrafê biavîtin. Belê. Heqîqet ez Bak bêjim çi eger biaxivîtin, tu çi jê dibînî? Vanê min çi got? Belê. Got nigo musteşreqek hate gundekê. Ê. Ku bêjim ekî Me ev çêroke hemî gotin wê here. Mesîne azad destê zelama de kir. Nigo wezê dersûzî Dergeh jî bû vekir. Şîv jî bû çêkir. Çiyê xelet di vêrê de ye kak Zêbar, çiyê xelet di vêrê de ye wextê ku jinkek ya bi tenê bîtin malê de dergehî bo zalamekî biyaniyê vekirî wê kerem kirî û heta zalamê we hatiye ve û şevê ew zalam yanî çiyê xelet di vêrê de ye eve bo te behsê hindê diket ku ew jine nimûna jina bû ew kabrayê hat û hinde dûr wî jinê bi jineka herî baş li qelem der belê belê bo te bi jina pêşkeftî li qelem der. Jina Kurd ma ya ya qe qedrê xwe ya îhtîrama xwe hey û bas eşirêt a Ku li mal dernekevîtin. Jina defte kak Zêbar defte ew jina dergeh vekir ew jine ne ya kêr hatiye. Pisyar ew e kak Zêbar. Ew jina dergeh vekir ku mamosta Roza Xanê dibijît. Ew jina dergeh vekir kabirekî kerem kire mala we û zalama xwe nava firavîn xar û xizmet gel kir. Defte ew jine ne jineka rêzgir e, ne jineka ew e ku heq û hiqûqê di xwe bizanî. Got, Ew xwe wek rêzgirtin rengê li te rêzgirtinê kir bike, mesela vê te pêşketina we bêdersîn bike, yanî tekîdê dike pir vê tê tenê hat mewsîm destê zelam de tê, tenê we bêdersîn bike, rê vê tiştekî dibin pêşkeftin bînîtin vê, ez zû nabira pê vê tiştê. Çi pêşkeftin? Yanî tu wê paşkeftinê bînî. Zor zor spas. Kak Zêbar memnûnê te me demê te hin nene demê wî hind xilas çinku min peywendiyê te hîn heqîqet bibûre. Kak Mihemed êvar baş. Dê Kak Mihemedî wergirîn me bersivê te hîn hevalan. Baş kak Bulbul. Ser çavên min bira fermo. Wela kak Bulbul hemû hîzbekan hemû rêxrawî jinan derên mafî mirov heye mafî jinan heye mafî afret heye raz nakin. Belê. Diro dekin yanî. ئێستا سەرۆکی ئەم سەرۆکی هەرێم ئێستا ئێمە ژنەکەمان نەدیوە ژنی خوا پس کردیە ژنی خۆی چ Me nevêt em behsê jinê hindek kesa bikin ku em bijîn bibine paşî cihê kêşê heqîqet me em ê behsê mafê jinê bikin kak Mihemed me nevêt em behsê jina filan kesî û navê bêvan kesî bînin rastî. ئەوە Çi ku şûlê me ew nîne em navê xelkî bînîn belê kerem ke. Na na kak کاک بلبل. بەلێ. ئەوانە سەرۆکی من. بەلێ. دەرێ گەورە. بەلێ بەلێ بەلێ. گەورە ئاو دەڕشێنێ گچکە پێی لێ دەخشێنێ ئێمە لە سەرکردەکانەوە بۆمان ماوەتەوە مافی ئافرەت نییە مافی ژن نییە ژنیان کردۆتە کۆیلە ژنیان کردۆتە عەبد یانی درۆ دەکەن ئەوانە برێن یەکمی هەیە ڕاست ناکەن هیچ یەکسانیەت نییە لە کنوان بەس لای ئێمە هەیە لای فەقیر و فەقاران هەیە لای خەڵک هەیە بەس لای وان نییە. مەمنونی تەمە کاک محەمەد زۆر زۆر سوپاس دای من هەند خواست حەقیقەت بابێ ئەحمەدی بوو گوتی بەحسی هەندێت کرد کو مافێش ئەوی ژی هەر بەحسی هەندێ کرد یعنی کو فەرقی ناوبەینا ژن و کوڕ و کچێ دا بۆچی هاتیە کرن چونکو کوڕ فەرقەت گەل کچکێ کچک نازکترە هەمە هوسا هاتیە چێکرن نازکە ئەم حەز کەین وێ کچکێ هوسا نک ڕاگرین بیکەکێ بۆ بینین ئامانە بۆ بینین حتا دیمای شو تشتێکی هوسا بوین چونکو نازکە رب العالمین نازک ئەف کچە چێکریە هەرێ نازکە یان مەدڤێتن ئەم بێژینی تو نازکی و حتا کو شولێ خو پێت کەین یانی. بەلێ کاک بلبل هەکە بیرۆ تە بێت بوچی ئەف من نمونە ئینۆ دەمێ تە گوتی بوچی ژن قابیل کرد بیتە سکرتێرە بەلێ بەلێ بۆ قابیل کرد ئەز گەل تەمە زۆر چاک ئەز بخوژی بێژم لۆزمە ژن ئەز نوکا ژنم ئەز شانازیت کەم ئەز مێمە ئەز جۆنیە خوشی پۆرزم لێ بەری جۆنیێ عەقلێ من یعنی بۆرە پتر ژنێت مە ئەز بوچیت بێژمە تا ئەف تەربیەتەش نازکیە ئانکۆ بێژین یاری بوو کڕی. یعنی مەش نازکیە هوسا سەرەدەری گەل هەوە کرد گەل کردیە یان ژی مەش زۆرداریە سەرەدەریە گەل نەخێر ئەوەن ئەڤە عورفە تیتالە یعنی ئەڤە هەر ئش ئەگەرێ هزرا باب سالاریە رب الاسرە حتی اسرە یعنی تێتن حتی فاملی بە ئینگلیزی مجموعة مجموعة عبيد يعني صح و يعني كوماكو كولايا و ساروكي وانكيا سيدي وانكيا بابا بري خده و و عربي جي أسرة تيتش أسير أنكو بيجن مجموعة دي بس ما كردا خيزان يعني ئەڤینی خۆشی پێکڤەژیان. زۆر باشە کاک زێبار بەحسی هەندێ دکەتن بژی تو گەلەکا خەلەتی خەلکی ئاکرێ زۆر قەدر و ڕێزێ دەنە ژنێ. Wisa ne wekî tu bêjî em bêjîn teb'ekî eşîriyê heye û rêkê lê digirin û heta dîmayê. Nexêr. Em rêzê deynê û heta dîmayê dibêjîtin te jin kêm kir, wextê te gotiyê kabrek ji derveyî welatî hat û jinê dergeh bû vekir û kerem kire malê û xwarin dayê û spêdê av li destê wî kir û ka cilkê wî şîştin û ka ser û berê wî dirist kir wekî her kesekî biştin te qedrê jinê negirt. Merema min. Ew jin ya wisa nîne, naçê bît jina wisa bîtin. Belê. Merema min li vêrê ew tiştekî diçûye. Ew min negihişt. Merema min li vêrê li gundekê gelekê sada û nebûna xizmetguzara û zulm û zordarî ku ya rijêmê û nexîndewarî ku wel te bike tu wesa bêye perwerdekirin tu jinî yanî tu xwedana vê malê çike em bijîn kurd çi dibêjin mal jina binyat xanî em ramana min di wî demî de nexîndewarî bû di wî demî de em pêdivî wê tiştî bûn an ku bêjin pêdivî hizir ket ku ew mirov e Mirov e berî ku jin bîtin. Wê mabeyna xwe û zelamî çi cihozî nekeftê, neêxistê. Zelamên min mal bît yan mal nebît, ez xwedana malê me. Ez merema min çi ye? Em pêşkeftîtirîn ji wê welata ev ê jin hizir diket heke zelam mal nebît xelas. Zor baş e. Kak Mihemed dibêjîtin, Hizb û serkirda jin bi kar îne, bi nimûne tênîtin. Were te jina kîj serkirdeyê dîtiye? Û spêdê heta hêvarî jî dibêjtin mafê jinê û mafê jinê û rojekî jî tu jina wî li erdekê nabînî yan kiça wî heta dîmayê. Rast e wisa ye? Rastî ez naşim bijme te ez naşim temîm kem lê hizreke wisa ya hey her çende carekê min wek çunke ez tiştan jî dinivîsim min tekstek ser çêkiribû min pêşkêş jî kir ku berpirsek behsî mafê jina diket û ev xwe jî wenoke jina wî derkevîtin. Ev e ya hey di civakê me de. Lê ku ew beh bosî per serkirde bosî serkirdekê bike ez gel nîme çunkî Me behsê çi serkirdayî ne ew boçûna wî ye. Elmuhim ez hes yanî ez merema min ez dersad digelim ku gelek berpirs û gelek ne bes berpirs yani ne ne mistewê bilind jî berpirsê diyet adî adî heta bijme te rojnamevan ragihandkar dê bêjin heta spêdê dê bêjin heta mafê jinê mafê jinê here seh dike Jina an hevjîna wî neşit paxivît. Xwişka wî neşit derkevîtin. Em dê behsê wa rêkxiraw û rêveberiya keyn. Ew ê bi navê jinê hatîne damezrandin. Karê xwe bi rê ve diben û ev rû ke dibêjin me karê xwe kiriye. Serê salê ye dê bûte hijmareyeke amara îne derê me eve kiriye û heta dîmayê. Çend xizmeta jinê kiriye? Yan ew berzebûna li ber pêt jinê çêbûy pitir berze kiriye û pitir tê de welê kiriye ku diyar nebît. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn, lê em li nav virê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî nav virê timamiya êvara Badînan e. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Timamiya êvara Badînan e. Me behsê hindê kir ku rêkxiraw û rêveberî hene ev rûke xwe bi dakokîkar û mafparêzên jinê dibînin. Cenabê te wekû jineke di vî civakî de çawa dibînît? Xizmeta jinê kiriye, rêk bi hewe xweş kirîne, Çavên jinê pitir vekirîne, simînar û workşop dayîne jinê bijne jinê eve mafê te ye û hosa û heta dîmayê va tişta bizane çi bo hewe kiriye yan ewe hewe zanî jî li ber hewe berze kir. Belê kak Bulbul ez xwe dibînim yanî ez nabêjim înkar nayê kirin her rêk xirowek yan bêjin her çalakiyek ê civakekî de bête kirin bo merema mafekî ca naşbe te mafê jina bitinê heta mafê zaroka muşkîla me nûka ewrîşa me ne ew e tinê jin ya bê maf e. Gelek car zalam jî bê maf e. Zarok jî yê bê maf e. Ez bawerî me ev sala de heta 500 û çend zalama em bêjîn tundûtîjî jinê tu li ber kiriye wekû rêk xirawa zalama ew Ez dizdirim ev vî babetî piştî ez ber ber çi bersiv û pisyoro te dem ya rêk xirawa. Rêk xirawa hindek bora pitir muş arîşe û rêk xirawa çi ye? Ne serbixwe ne. Încî ne bes ne ne serbixwe ne. Yani Ser bi hizba ve ne. Ewa ser bi hizba ve bî dê xizmeta we ket yan dê wekî xwe kar ket. Hewet berjewendiya xwe de bikarînî. Her rêkxiraweka yan her rêkxirawek yan her senterek yan her tiştekê girêdayî bît bi hizbekê ve bêguman xwe dezgahê ragihandinê. Bêguman di dîf siyaseta hizbê bît. Ew hizbe. Bila dîf siyaseta hizbê bît bes xizmeta Jinêkiriyet wê hizbê de nê hindek jin in evrûke serkirdên herî mezin ên hizban e jî bes. Heta radekê lê heta radekê wek jin wek bijîn haletê ferdî ku ew jineke derkeftî meselan bêjîn ya êka novekê ge novekê husayê mueyen yê derkeftî ya bûye hemî bes lê ew ê ew ê dema delîve derkeftiye wê bi xwe Ne hizir nekiriye biçîtin vê derî vê îstîxlal biketin xizmeta jina biketin. Çunki gelek car dibêjim tapeseriya jinê jinê bi xwe ye. Hinde û gelek Ji nezanînê ye yaniş em bêjîn bêdengî ye ku malek xirab nebît wekî ku li dev me Çi kurdî pê kite nevêt gotin. nezanînê ye û ew terbiyeta ew perwerda şaş e ew min gotiye te. Egerê me hemî Perwerda şaş e, rewişt û tîtal in. Hizra gelek cara diyanet e, gelek cara siyaset e, gelek cara wekî min gotiye te ewilî em neşîn gengeşa mafê jinê bikin dîriş hemî dîriş wê zincîra eger Pêk ve girêdaye. pêk ve girêdaye. Zor baş. Êk êya diya ve girêdaye. Em dê vê peywendiyê wergirîn paş dê temamiyê deyne bernameyê. Kak Remezan êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Çawa Ser çavên ne baş min. Seyda? Zor zor supas. Fermo bira. Bila me gotin ser mafê jinê hemû ne. Belê belê. Başe silav û rêz ji bo xwişka min a hêja hene. Ben pêşiyê dijî ka Xwedê Teala çi gotiye? Xwedê Teala ma mafê afiretê Xwedê Teala mafê afiretê daye ne me mafê afiretê daye. Bes em digel hindê ne ku Xwedê daye bes kêlê Mamosta Remezan, Mamosta Remezan ez hez dikim pisyarekê li te bikim. Em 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 jî digel te îne ku Xwedê daye bes em bes em ê pisyar bikin kê lê girtiye nê Xwedê gelek tiştê dijî yê daye heqê min û te bes xelkekê li me girtiye. Em nabêjin ku Xwedê nedaye. Xwedê day bes bo çî xelkî lê girtiye. Biraya ezîz weye wel bajin ka kî ser serê me Xwedê me dîne çi mafê afiretê hosta mafê afiretê hosta ez Remezan Gulî me ji gel te dikim. Serçavên min. Belê. Mafê afiretê Xwedê Teala mafê afiretê dayê ne tu bêj nîka nîşan bidê mafê afiretê. Belê. Ez ricayê dikim van bernameyên mafê afiretê dî neynin ser van qenata ez ricayê dikim. Belê. Yanî tu hez nakey tiştek hebî tu bi navê mafê jinê? Ebed Xwedê mafê jinê Xwedê Ê ma diktatoriyet heta kî ye? Ez îhtîrafê nayê çiko Xwedê Teala mafê dayê ne ez ê mafê dimê. Wellahî eve namîsa min e wellahî her yê bin silta min ve ew ê xwe ser gul kir wellahî ew ne mal îca xwe Mihemed da. Bila baş bizanin. Belê. Zor zor supas bû te mamosta Remezan ser çavê min. Me peywendiyek heye hevalan? Kî bû? Kak Bêwar kerem ke. Kak Bêwar kerem ke. Silav û rêz biha. Zor zor supas bû te jî fermo. Bê zehmet baş e jinik wextê çine dewamê. Belê. Jinka dîtî zabîte ye dewamê pêlava çimik ya sêk çat a pêlava tê çita dewatê wê pêlavê ve çita dewamê. Belê. Yanî daîmen jinkê wan yanî ne jinkê me ne peytin yanî jinkê me nizam xelkê dihokê jinkê me hema mal çanê ne dava jî tu asan e. Yanî pisyar ew nîne kak bêwar yanî ka jinik mala çawa ji derve asan pisyar babetê me ew e Ka mafê jinê yê xariye yan heker yê xarî nebît boçî jin behsê mafê xwe dike û çawa çîte dewamê muhîm karê xwe kir muhîm çû dewamê û karê xwe kir ma em naçin jinkê bêjin îlla dê vê pêlavê keyê belê Pêlava çimik ta çêdir bo dewamê. Enî kêşe tu wêrê re ku jinkê pêlava dirêj kire pê xwe dewam kir kak bêwar. Wala ew êkî şana gelek kêşe diyê kay. Yanî boçî jinik baş e heke jinik. Heke cinik pêlavê dirêj çû dewamê piştrast be dê mûçe her heyf hên. Yanî heve dê bîte dê bîte çar. Wextê jinik derçin zonkoyê derçin resa têne domezrandin. Belê. Bo. 500 sal mîna mal nayêne domezrandin. Memnûnê te me kak Bêwar. Boçî hîn têne damezrandin? Ez di ewilî wê pisyarê ji te kem. Heker hînê pêlava bilind çûne dewamê eve xeletiyeke hewe kirî. Mûçe nîne nû heta dîmayê pêlava dirist bikene pê xwe, dersokê herin, belku mûçe hebin, gaz hebît yanî rewş bedil bibîtin. Madem hemî vê ve girê daye. Şikî ve. Belê. Kak Bilbil şikî ve jin têne têne damezrandin ko? Ez nizanim hîn derçin kulî jî hema yekser hîn hîn têne damezrandin. Ev tişta we nîne. Ez bijme te tişta we nîne. Min eve teqrîben dibêjme te nizîkî 60 sala ye pitir. Ez min piştî min koliyan xilas kirî piştî ez min hevalê heyn heta nû ke digel min yê kolîja xwe temam kirî û kiç. Ez dê pisyarekê ji te kem Roza Xan yanî ev hemî zalam bûn û hêriş kirine ser hewe. Baş e ma çi jinik li ber şaşa badîna sat nîne vê gavê têlefonê biket bavo bêje hema pîçek dîfaê li xwe bikin yanî heqê hewe ye hû bi serê we bêt heker heker me we xwarî bît heqe hû bi serê we bêt hîn misteheq in an ne rastiyê bû me bêje sekî bû te peywendiya êk dû sê çar pênc şeş heft ne şerte ez vê gavê dergehî vekem heftê dijî bê. Belê kak Bilbil eva nûke nûke ha hat serenca min rakêşay ev peywendiya hemî zalan bûn. Ev êk. Ya duyê bo min delîlek hat, girovek hat ser axifina min ku ne te ku em civakekîn me divêt û me nevêt civakekî nûke mixabin bi daxewe ev civake ne civakê kurdî ye. Ev adete ne adetê kurdan e. Xwe kî ne? Ev adetê me yê nûke ku jinê mihecîbe bikin. Kengî hîcab civakê me yê kurdewarî hebû, dersûk hebû. Bes lê Pêtiviya şûlî. Hîcab û nîqaba tu behsê wî. Pêtiviya şûlî ku jinê û ku zelamî dersûk hebû. Çunke em civakekê çandinê ne. Jin û zelama pêk ve Cûtiyarî dikir. Pêtiviya karî da ku xwe parêzin ji tozê, ji nexweşiya cewî, havînê, bara pitir havîne. Her ji ber hindê bi tenê dersûk dikirê jin. Dersûk kirê wek remz. Wek remz, wekî remzek Ez dê mizgîniyekî gehîn me te. Kiçikek a li ser xetî. Gelek baş e. Dê jîn dê wergirîn me axiftina mamostayê jî birî bes keyfa me hat. Kerem ke dê jî. Ey bar baş kak Bilbil. Baştir ser çavê min. Xêr hatina mêvana te dikim. Memnûnê te me zor zor supas. Wela bi spasiyan got deng pênc Zor supas. Na wela em supasiya te dikin piştî heft zala me telefon kirî. Dabçek dê Roza Xanê xilas key. Ez di her dîfa'ên afiretê de gazinda min afiretê ye û zalamê jinê ye. Belê. Dewama min tişta dayê zalam li xwe kena top qedehiyê her daîreka hevîtin. Yanî afiret neşê bişte pêş ma neka bilbil. Rast e. Û tiştên gîş ew afiret di nav masifek mezin de parlemanî û heta xarê. Boçî mafê afiretê napirsin? Ew afiretê sal ve çoyî ê ku maçê dadin kirî bo hebûn yan jî ew afiretê nexwîndewar. Ma nika bilbil. Rast e. Zor zor. Lebî mafê bipirsin. Her kesekî mafê xwe heyt mala xwe da yanî afiretê. Zor zor supas bû te pisyar gelek hestê dîmahîk peywendî wergirim dê jîn xan supas bû te ku te peywendî kirî. Birader hêne û demê min ê çît peywendiya dîmayî kî digel me bû kak Semîr êvar baş. Merheba. Serçavêd min, fermo. Xêrhatina mêvana te dike. Memnûnê te me. Berêz me pisyarek hebû vê zehmet. Serçavêd min, fermo. Hîn ev televizyonêd me û îzaêd me û hemî gele behsê mafê afiretê dike. Belê rast e. Bes hema vê gavê ez ê bo te sanehî tişt tirîn tişt bêjim. Belê. Eve min ji naînay ji sala 93 heta vê gavê. Belê. Em ê li vê Vî bajêrî Belê. li vê dihokê. Belê. Em hindî bes taleba cinsiyê jê dikin. Biçikêt min tirk in. Belê. Eve kiça min ha ha dê merhela çarê kuliyê xilas kete. Xwedê bû te pêlî dişala belê. Erdek me nehêla em behs bisyara cinsiya wê dikin. Cinsiya wê û cinsiya wê û cinsiya wê me erdek nehêla. Ku çi cinsî bûne derê xistin. Pa mafê afretê lê li kîrê Ev fewîgê munezema te û ev fewîgê hemî behsê mafê afretê dike. Me bes ev pisyare hebû. Memnûnê te me zor zor supas. Biradera gelek peywendiya kirîn heqîqet behsê hem behsê hizbayê kirî hey behsê hindê kirî ku jin em bêjîn tenê feqîra maf de jinê lê her du peywendiyên dîmayê. Kak Remezanî jî behsê hindê kir ku Xwedê mafê daye jinê û ev rû kes bi yanî gelek dijî hindê bû ku hema behsê jinê bête kirin ser hîç şaşayeka bijîtin bi hîç şêweyekî ez ê digel nînim. Dê jî nit bijîtin zalama xwe kiriye topil be dergehê di rêveberiya. Nahêlin jin hema rêkekî jî rabçîte ser wê kursiyê ew kursiya wî wergirtî. Rêgir in. Bes zalam lê rêgir in yan jî wekî ku me gelek cara jî gotiye ve di vê rê de yanî jin bi xwe jî nezanî tê de heye. Zalam tenê rêgir e? Nexêr. Ez xwe gelek cara ez tême îtîham kirin ku ez di dîfaa an bergiriyê ji zalama dikim. Ne ku ez bergiriyê zalama dikim. Zalam qurbanî ye. Tu tu dayikekê tu yê bi xwe dan kirî weniya? Ekîd. Ew ê dayikê ew hizir û bîr û vêca çêt baş bin çêt xirab bin yekê ye serê te de beramber jinê. Ew dayikî ji ez înkarê nakim ew dayikî ji muteessira bi wan zirûfa an ku wan ew ê diyet silsila me gotî zincîra me gotî ya muteessira bi hind civak, siyaset, coxrafî, iqtîsadî ya muteessira. Bes her ez dibêjime ve zalam qurbanî ye û ev rûke du carkî qurbanî ye zalam pitir jinê bû. Jin ev rûke ya piştî pêşkeftinê û piştî hebûna rêkxirawa welew ez bi xwe dibêjim ragihandin e ew propagande ye. Ber ser hindê re hindekî teyn daxwaza mafê jinê bikin. Eger hate qutin senterê teyn, eger nizanim çilê hat şêtin bêjtin, şêtin paxvît, şêtin binvîsît, evê înkar ez nayme nakim. Civakê me rêka dayê. Lê zalamî vê govê kes niye hemî jê dijî zalamî rawestayîn bû jinê. Li vê rê jin e. Jin e dê xwe maf têne standin nahêne dan. Jin e dê mafê xwe şîna tu biçî du sê kiraseka bikir. Du sê jinên me diçin du sê kiraseka kirin. An dirîne xwe spêdê heta mexreb ber zincîrê. Ev zincîre nizo zincîrê Tirkî ne dubloc kirîne. Ya giring ew e ev zincîre texdîre bû mêşkî bû cihêla bû jina gelek cara jina mala xwe terbiyeta xwe piştgah havêtî bi xatira vê zincîrê. Şîna hindê Hera bila kirasî bikira, mikyacî bikira, xwe can ke, ne muşkîle ew em neşên bêjine te ew cuzeke ji te. Lê hera kitêbekê bikira, hera herek xirab Xwe rewşenbîr ke. Tu muwazîfey ew te mektebo çi cih nîne dayetmeyet hikûmî mektebe nebin. Hat nav ew de kitêbê te heyîn mektebe te Facebookê hey. Çend zor baş e. Çend fere evan tiştê tu dibêjî em bêjîne zalama madem mafê hewe destê zalama de ye. Çend fere em zalama Rewşenbîr pitir têbigehînîn ser dana mafê jinê ku wek em bêjîn çi şoreşeke çi em bêjîn her tişteke ji vî biyavî de bête encamdan û têbigehît ka mafê jinê çi ye bêtin mafê jinê hosa bideyî. Giring e. Belê kak Bilbil. Nûke li vêrê min hindek xal hene ku em bişên Ki em bişên ê tezra min de min gelek cara nivîsîne jî wek bêjîn babet di cerîda de gelek cara min îna xwe li Facebookê xwe hindek xal hene gelek digirin û sanahîne hind ew ê dî jî pê me naçînin. Ê kem tişt tu tu mal de tu jinê vê gavê berê nûke me gazindel jinê nebû. Bû çunkî em hemî ve yê tapa ser kirî. Mesela berî 20 sala dibêjin wextê rejêmê berî 25 sala em hemî em du carkê tapa ser bûyn. Em neşiyayn. Giringî nedida me wek mirov, wek kurd em têtine pêş guhavêtin. Em neşiyahin behsî mafê jinê bike çunkî em maf hemî yê tapa serî bûn. Em nûke ne nûke jinê te hemî tiştê li ber dest e. Enternete û berdest e, tu çiya wezîfê, tu têy û çî, heta radekê te hurriyet heye û guhê xwe nede kesê. Ez nûke meselen wekî min gotiye te ez civakekê gelekî bi zehmet de jîm, Akrê bi xwe Medîne wek bijîm bajêr Akrê pêşkeftiye. Lê dewr û bera me divêt û me nevêt û ez ê hezar cara jî bêjime ve me eşaîrî yê dewr û berê Akrê heyn heta nûke dibêjine zalamî mirov bêjine jinê jin yanî heger heger zalamek Jinek û zalamek bin. Dibêjine jinek û mirovek. Eve ya hey ez nûke bila êk înkar ket bû min. Wê rojê ez li xestê bîm. Jinekê dibêjte min doxtor mirov e yan jin e? Him? Me navê zalamî nîne me mêrê hey menteqa Akrê. Doxtor mirov e yan jin e? Mirov e yan jin e? Vê cu eve sehkê tu hizira xwe vê vê meseleyê de bike. Hindek menteqêt me eksî menteqa kêrê? Menteqa Amêdiyê û Nihêlê. Li wêrê jinê dewrê xwe hey. Menteqa me Sileymanî ferqe ji Dihukê, Dihuk ferqe ji Hevlêrê. Eve nayê te înkar kirin. Vê cu xala ewilî terbiyet e. Xala duyê em workshopek baş yê dirist vekey. Workshop bin, dewre bin, semînar bin, bo cihêla jin û mêran. Zor baş. Belê. Ez dê li vêrî çime ser babetekî pîçekî dîrtir lê demê min gelek kêm e min vê kurtî cenabê te bersiv dime bidedin. Dibêjin welatên Ewropî mafê daye jinê û jin geleka bi qedr û qîmet e. Tu çi dibêjî? Mafê çi kesê maf nedaye jinê. Jina Ewropî wê bi xwe maf, mafê xwe bi dest xwe veyne. Ne ku wek maf wekî jin ne. Mafê mirov. Mafê mirov wêrê dixwt. Li vêrê me mafê mirov gelek cora em hindek mafa têne xwarin em her nizanîn. Mafê min tête xwarin, mafê te ji bilê hindek ku tu jinê an zelamî ne. Mafê min tête xwarin bo nimûne ez mirovek im xudan şiyan im. Ez nayê me min nadan ne cihekê. Hindî ez muhawele dikim. Hindî ez şiyan hindî illa çi? Illa min wastek hebî. Mesela ev tiştekî waqî ye. Mesela ev em em her ê girîngî nadaynê. Em girîngî nadaynê. Ewan girîngî dana mafê mirov. Bo çi kengî girîngî dana mafê mirov? Li vêrê xalika Ramezanî dê tihezira min. Ewan dîn cuda kir ji dewletê. Dîn cuda kir ji dewletê û dînê wan mesîhiyet e teban. Demê dîn cuda kirî dewletê ewan mafê mirova wergirtin. Gelek tiştê tên diyanetê de te divê te nev rêkê jinê digirîtin. Ewan cuda kir. Zor baş e. Tamam. Boçî xelk hizir naket ku welatên Ewropî û Xerbî bi hemî ve jin bê qîmet kiriye di hindek biyava de dê nimûnê bo te înim. Turumbêlekê dê firoşin, jinekê dê danîte ber, ciwan kiriye û bejin bilind û heta dîmayê were vê turumbêlê bikire. Ilkekê dê xwe dê veke ve ser ilkê kaxeza ilkê yanî hind bêqîmetiya dayê ser kaxeza ilkê. Firokê de yanî here firokê de hemî jine ya xizmeta te diketiye gotiye te were geşta filan firokê ye filan şerîke ye teswîrê jinkê danaye hema eqel tişt hema kêmtirîn tişt teswîrê jinê nedane teswîrê wê firokê bidane yanî boçî xelk wisa hizir diket ku îstîfadeyê gihandiye jinkê yan mafê wê daye û beramber jî ev xale jî yê teyn evên ku me gotî. Wê rast e ez gel te me. Hewakî min gotiye te min ewil çi gotiye te? Min gotiye te ev bab serariye ne bes Rojhilata Navîn de heye. Û di Rojava de jî heye bes ew tişan. Yanî li wêrê em dê gehîne li vêrê xalekê ku jinê heger maf hebît ew ê hewl day ku mafê wê neyête xwarin û heqê wê berze neke. Xala wekî min gotiye te Raw û hiş, hiş û bîr me em pêdivî hişê ne. Hiş bo jinê wek dayik, hiş bo zalamî wek bab, hiş bo jinê wek cihêl. Hiş tu neçûye têrî nazana. Li vêrê xêzan gelek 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 rolê xwe dimîne. Zor baş. Dayê min bere bi dîmahîkê ve hat. Eger cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu şeyî kerem kî. Ez spasiya we dikim. Zor spas. Û daxwaza lêborînê ji wan dikim ew ê min êşandîn. Ez nizanim gelek hebûn. Zor can. Û her çawa bîtin jin nîva civakê ye min gotî dibêjin ez bijim dayika nîva dî ye û jina civakê radiket û jina civakî dadinêt. Zor zor spas bo te Roza xan ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî, bê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka evro ya bernameyê hewa êvara badînan. Hêvî dikem em şevê me piçek xizmeta wê yên berêz kirbît. Heta mûyîn û xelek dê ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we ava.